Dem baş temaşevanên hêja bi vê xelekê ya di bin navnîşana Pend û Wate. Ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim. Pendên Kurdî, 3400 pend tê de ne. Min karîbû di 17 sala bi ser hev de û 2014 de min çap kir û min belav kir. Îro sê mêvanê me xoşewîst hene ta vê kêlîkê, Kak Pêtadil û Kak Hozan Robarî û Kak Mistefa Kot. Ez ê ji cem Kak Pêtadil dest pê bikim bi pendekê ku Kurd dibêjin berf barî çiya bû karî. Berf ba, bû, berf barî çiya bû karî. Karî çi ye? Tu ji min dipirsi? Baş. Em gelkî li ser vî hawî sekinîn, mêvanê min jî li ser YouTubeê berek berê çî bûn. Karî, karî yanî wek got tê bibe em ê bêjin bû qeşa. Bi carekê bû qeşa. Berf barî cem e karî, tamam bîna gotî ez kê ew bikim karî, karî mitek e wanî reş dibe û tişta bînê qelemekê tê de derdikeve em wî re dibên karî lema min pirs kir. Karî dibê ku berf barî berf barî çiyayê me bû karî, çiyayê me wanî bû bû parçakî. Berf barî û çiyê me bû parçakî. Fermo away. Bijî yek perçe, yek perçe ji sermê ji berfê bû yek perçe. Ez dirim cem kak Hozan Robarî. Fermo. Belê. Ev pend pir pir xweş e. Kurd dibêjin berfê girte serê çiya, ziravê hirçê bê der bê der çiriya. Yanê berfê gelkî bariya ji sermê hirç pir tirsiya. Wata wê yanê wextê di diwarekî de ew di mijarekê de tu zêdî hedê wê pê dî yanê te re çi bibêjim digihîne astekê yanî kar kar armanca te bi jin nîne yanî. Bibêjin ez te re bibêjim meselen weke xwarinekê tu xwe nekî neyê xwarin û tu zêde jî têkî dîsa neyê xwarin. Naam. Baş, ez dirim cem kak Mistefa ku tiştek li cem te heye tu li ser vê pendê jî şîrove bike zêde bike li ser kak Hozan. Ji Mistefa Kut? Belê. Wala ez ser vê bi zat tu kanîbî careke dubare bikî? Berfê girte serê çiya ziravê hirçê bê der çiriya. Kilkî xweş e. Berfê girte ser çiya di ziravê zirava dirê hirçê bê der bê der çiriya. Yani yani wek nêrandina xwe ez bêjme min va mînaka min nebîstiye. Carne hê yani tiştek karek tê kirin hîsarek li ser hîsar çêdibe. Fe Dikeve astengiya ke yanî ew kesê mesela hîsar ser wî çêdibe dikeve astengê feva mîsala ser wî tê gotin. Yek nêzikî vê yek nêzikî vê dibêje Xwedê çê dibînê û berfê lê dibarînê. Belê û Xwedê rû dibîne û şilmaqa lê dixe. Yanî yanî çira va gotina tê gotin gava ku dibê Xwedê çi dibînê û berfê lê dibarinê yanî Xwedê rehmê li kesê hane em bêjin nasdar dike Xwedê rehmê li kesê ku rehm dindire wî dayê fe dibê Xwedê rehmê li Xwedê çiyê dibînê û berfê lê dike. Yanî kesê hane nê nazdar, kesê hane ku zilm kirinî, kesê hane Xwedê rehmê li wî jî nake. Ê baş ez ê şîrove bikim vêya. Dîsa ez ê bixwînim û ez ê şîrove bikim. Kurd bêjin berfê girte serê çiya, ev gelekî xuyayî berfê girte serê çiya, berf pir hatî serê çiya bûyî berf. Ziravê hirçê bê bê der çiriya. Hirçê li ser çiyayî yan li derdora çiya xwe xwedî dibe. Ziravê wê hûn zanin ziravê wê çi ye? Hinavê wê. Hinavê wê bala xwe bidêne gava gibirînek li dest çêdibe, kuynêrek li dest çêdibe, dikaribê wê der bik, der, der biteqîn, der bik. Ti hew derzîkê lê dixi, der dibe, diçire. Ew tiştê ti êşa di hundir de derdikeve. Belê? Dengê min nayê? Belê tê em gudarî dikin. Temaşa. Gudarî dikin dengê te tê, dengê te baş e. Nayê, baş. Ew ew êşaya derb dibine der der derdikeve derdikeve. Belê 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 belê. Bak, ji ber vê yekê dibêje ziravê hirçê hinavê wê ziravê wê ê zirav ne ê bêj ê qelew bê der bê got ahwilo derzîkê ya kêre kêlêxe çiriya çima ji pirbûna sermê ji pirbûna sermê. Em tu bixwaz dikaribîn ser rewşa civakî jî kesê gelekî gelekî geda yan nexweş tu bê ya tu wî dehf tu wê bimire. Tu bê tu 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 nêzîkî wî bipişke wê bimire. Bi vî rengî çima ji ber ku ew rewşek wî taybet heye pir pir zehmetî û zor gihandiye. Baş ez dirim cem kak. Bes mamoste ji kerema te. Mînakê Kurdî li ser yanî li ser ewna meselen te qala hirçê kir bi xwe mînak ne li ser hirçê tê gotin. Mînak têne gotin bi navê hirçê. Yanî tiştek heye paş vê şorevek ew ke yanî kêşak çê bîye, mişkelak çê bîye, derdek çê bîye, wek name got hîsarek çê bîye mînak tê gotin û û hirçê jî mîsal tînin tên. Erê ne di her warî de ana di veya de di veya de baweriya min de 100% li ser hirçê û çiya û berfê ye. Wilo dîtinê ji ber vî hawî. Me got Ya karim ser rewşa civakî. Li cînî din li cînî din wek dibêje dîwar û eşter dibêjin bûkê tu fêm bik. Ne. Belê. Eşter mirovayî. A ne me jî yanî me me xwest em vê fikrê bi hevala gînin û kesê gudar gînin. Yanî haşe cemaatê û gudaran carê meselen em mîsalan mînaka dibêjin li ser kerê tê gotin, ew li ser hêştir tê gotin, ew li ser gulekê tê gotin. Lê bi xwe ne ew ya yanî bi xwe rîsalê namakê ji kesê re darê, nama ji kesa re dişînin. Belê. Kerem kir. Kak pêta dil. Kurd dibêjin berx li beran tê, qîz li dê tê. Berx beran tê, qîz li dê tê. Boya xwe bîna gotî bêlî ye. Bes kevin da çiqas te ew bikî ino berx dolê berê ne û qîzî sê riba li dê tê. Nanî berê end end tecrübe. Sê riba li dê tê. Bi bi xwe ev gotina qîz qîz gotinek somerî ye. Kurd jî dibên qîz, tirk dibên kiz. Her kê wek dibê tê ser koka xwe û bêtir qîz jî li dayika xwe tê li ca xwe tê. Berxê virnî jî dibe beran. Wele me got her deverekê wek dibê bi ziravekê deng dikin. Dibê berxê virnî ji beran re nabe. Ji ber ku beran dibê ku bi qewet be, li ser xwe be, bi hêz be, kanibê wacibata rabe. Ê ber virnî çi ye? Virnî çi ye? Virnî virnî yanî taliya mûsimê ye. Meselen Dereng çêbû. Berx çîbiye. Yanî yanî berx yanî berx meselen biharê destpêka biharê berx çêdibin lê ew kes wek pez nehenin zivistanê meselen taliya zivistanê. Bar xelas dibe virniye vaya virniye. Bijî. Erê ne dema xwe çêdibe. Ne dema xwe de çêdibe. Fedibê berxê virnî ji berana re nabe yanî ney bi hêz e ne bi quwet e wanî tersî gotinê te na te got dibê beran dibê nabe beran ji berana re nabe. Bes berxê hilî berxê hilî. Heger qîmet qîmetê zanîbî û têr bikî belkî kanibê bi wacibata rabê. Belkî. Bi xwe berx nabe beran. Be ji berana re dibe. Ji berana re dibe ji Muslimê di re. Baş, ez herim çem kak Bêta Dil. Bes hawê we ji gotinekê dibêje. Lê virnî jî Ez ez tersî ez bêjim berxê virnî jî jî ay we ji gotina jî hebe. A a jî yanî dibe yanî jî a jî bes xwe. Zanî berxê ku jîr bê ku bi esil bê berxî virnî jî dibê beran û îhanî ew jî dibê beran. Meselê xwe tê ser kokê. Berxê virnî jî dibê beran û berxê helî jî dibê beran. Çira ku berxî jîr bê dibê beran. Fermo. Eh spas. Ev ya jî ez zêdî dibêjim spas ji we re we şîrove kir û temaşevana jî spas ji we re ê şîrove kirin virinî ê got dereng dereng ji dayika xwe çêdibe. Îja di vê gotinê de taybetiyek wê heye di vê hevokê de di vê pendê de divê berxê virinî jî jî ew jî dibe beran vî rengî. Yanî a anormal wek kak Mistefa got e rast e ji ber got çi lawaz e, zeîf e, ne qelew e wek ê ê hilî ê zû çêdibin lê ew jî dawiyê de dibe beran. E bi rengê xwe belê aştî. Bi reng, a bi reng, bi rengê xwe. Ew jî ew jî dibe beran. A bi rengê xwe. Yani yani mesela nêzike virê mînak nêzikê dibê peya gişkî dibên em peyane mêr gişkî dibên em mêr in. Erê wilo yî ha. Ê ma wilo yî ma. Ma her yek simbêlî heye hema bû zilam. Yanî bû mêr, bû mêrxas. Na, ne wilo yî. Ê Kurd dibêjin berxê ser kozê serbar e. Serbar. Serbar e yan zêde yî. Dibê dibêje yanî wextê ku merî qedrekî dide kurekî xwe ew zaryakî biçûk ew dibê vaya berxê serkoze ye yanî berxê hanî serbaz e berxê hanî tewrî başî ku wek niha me me li ser berana deng kir ew berxê hanî ku ji berana re dibê dibê filan kes berxê serkoze ye. Filan kurî min ew filan kes wextê ku baş bê û cî ew bê û tu jê hez dikî tu dibê filan kes berxê serkozê ye. Yanî berxî serkozê li di nav berxa de gişkî de diyar e bêlî bi bi laşê xwe û bi hêza xwe û bi hemû tiştê xwe bêlî ye. Bi qoçê xwe. Fe Dibê ser bare ha, dibê ser bare ha. Ê serbar belkî wek dibên zirav yanî ew wek lehce yanî mixtelif e bes wanî ye yanî. Ê baş ez dirim cem kak Hozan û ez ê jê veya bipirsim. Berxê ser kozê ser bare ser bare. Yanî bi çawa tişta re bê niha meselen dayik kurê wê ê tewrî biçûk pir dilnaziyê lê dike û pir delal dike. Ev di yanî gereke wata wê hew be yanî. Ê zarim cem kak Pêtadil. Leano berxî serkoz, berxî hanî serkoz, dibê cem me dibê berxî dibê berxî çi serkozê de bîlî, vaya ayrî wê ye. Ê te dibê çi? Berxî berxê hanî serkoz ku ney mezin e, şûnê bavê digire, mesûletî bavê gîr radike, ê malê gîr radike. Ez herim cem kak Bavro. Kak Bavro Kurd dibêjin, dibêjin berxê ser kozê serbar e, zêde ye. Çima? Berxê ser kozê bi Xwedê ev koz me fêm nekir koz çi ye? Kozik? Berxê ser kozê zêde ye. Serbarê zêde ye. Wek pendê çi dibêje? Gotin zelal in lê wateya wê ne zelal e, têr nekiriye. Bavro koz koz di hindir xanî de di hindir xanî de ji bo hevalên me gudar jî ewna jî zanibin ku koz çi ye. Di hindir xênê de Hewşeke bi çûçik çê dikin û berx dikevin êkê. Yê erê koz ana min fêm kir koz bes berxê ser kozê zêde yî yanî wata wê çi ye? Ew ser bare ez ê gotina Luqman bixwînim û ez pê re min divê şîrovekirinê di Luqman bêkes. Divê tu xêr di kesê ji refê xwe biqeti nîne. Ez jî wilo kala pîra wilo şîrove kirine. Berxê ser kozê ser bar e. Ana te dît berê dibê bar heye ser bar heye. Yanî bar ne besî me bû bar. Îja ê ser bar hîn giranî ye. Giranî ye. Ji bo wilo dibê zêde ye. Bargiranî ye ev berxayê hanê. Ne bi ne bi berxê hevalê xwe re ye. Ne bi kerî re ye. Ji bo Yani wek dibê elbê'a ye. Ser bar e. Ser bar e. Yanî yanî wek dibê barek zêde ye. Elbê'a ye. Bi û ez ji xwe ez ca Usama bêje ka çi dibêje dibê ji ber ku ew bêtir ew nerîna wê jî ew dibê ji ber ku ew bêtir dixwe bi vî hawî wan. Çû ez ê ji cem Bavro, kekêm Bavro ez ê dest pê bikim. Kurd dibêjin berxê xwe bigire, bibûre, berxvanê xwe bigire paşî berana berde. Dubare, dubare. Berxvanê xwe bigire paşî beranan berde. Erê bi wata wê yanî gava pêşî li dawî nexîn. Yanî tiştê xwe serrast bik dawî ji fanê xwe bigire. Hîna te erê yanî berî berî tiştekî din tiştekî ne cihê xwe de neke. Ew tiştê xwe serrast bik dawî ji fanê xwe bigir. Ez harim cem kerkê xwe pêta dil ev ya gelek divê şîrovekirinek xweşik jêr jêr hebe. Kurd dibêjin berxvanê xwe bigire paşî beranan berde. Kawa Efrîn ser çavê min. Belê pêta dil. Çima? Berxvanê xwe bigire pêre berana berde. Pêre beraber. Çi yê? Divê çi yê vaya ku berxvan şivanî berxan e. Şivanî berxan sifteh te hesabî xwe bike ew ê te hîn hesp nekirî tu ê xwe çêdikî. Em min bike şivan em min bike hînga berana bera çolê de. Qedand. Ez diçim cem kak Hozan Robarî. Fermo ji me re şîrove bike. Hel dubare bike ji me re. Kurd dibêjin berxvanê xwe bigire paşî beranan berde. Belê. Weke Pêta Dil gotî berxvan şivanê berxa ye. Di vir de jî torevan tê yanê murebî î nifşa terbiye dikî yanê. Yanê hozan ew murebî gerek baş be heya tu kanibî zariyê xwe bidî ber wî û li ber wî torevan bin. Erê. Kak Mistefa Kot fermok. Kurd dibêjin berxvanê xwe bigire paşî beranan berde. Keko berx hene beran hene. Ew dibêje dibê ê berx yek hebe wek dibê şivanê berxa yekî bigire ji bo miqatebil berxa ew û berana bi hev re nerin cîkî beran li berxa dixin. Beran li berxa dixin, zehmetiyê, îşkencê dikînin wan. Ji bo tu berxê xwe biparêzi şivanekî ji wan bigire, paşî berana berde. Ji ber ku tu berana berde, bêyî ku gi berx şivanek wan hebe, wê gelkî zorê û zehmetiyê bidin berxan. Baş, ez ê vê carê ez ê cem kak Pêta Dil dest pê bikim. A ev jî gelekî girîng e em berê li ser gotina ber ber axivîne. Kurd dibêjin ber çênekiriyê di navê de dirûtiyê. Ber çênekiriyê di navê de dirûtiyê. Be na min got jî divê hest nekirî ê xurt çêdikê. Yek. Yanî hesab dikê no wela ez ê berekê bikirim ortê de jî bidirûm. Hîn ti kar ew nekirî ew hesabê xwe û dirûnê nê ew ê dikê berê dikê. Fermo. Kak Hozan Robarî û Şêrgot ser sera ser çava hatî. Ez vê ez dipirsim ji ber ku ev pendana wilo wateya wan giran e hinkî li ji bo wilo ez ji we her çara dipirsim. Belê, fermo dubare ke te got çûn? Ber. Ber çênekiriyê di navê de dirûtiye. Ya. Dema taban ber wê ta wê yanî bi erebî em bibên yanî mûsêm ew yanî netîcê hewa bi erebî. Ber çênekiriye yanî hîn tu karek bi serê nekiriye tu karekî din bere çê dikî. Ew jî ne baş e. Karê te bi serê nabe. Erê. Belê kak Mistefa, ez ê gotinê dîsa dubare bikim ji ber ku girîng e. Ber çênekiriyê di navê de dirûtiyê. Fermo. Wellahî wek mamoste niha gotî li cemê nêrandina min jî wek niha ku mamoste gotî bazarê dike berî ku em bêjin ew tişta ber hazir bibe yanî. Yanî bazarê li ser tunebûnê dike. Ha ha bazarê ser tunebûnê dike. Bazarê ser tunebûnê dike. Bavro çi dibêje? Kak Bavro. Ez dibêjim yanî wek dibê cawek nekirî hîna û dibê ez ê nîvîr biqusînim. Hîna te neanî malê te çiro biqusînim te çiro bidirû. Ber edin belkî ew çewalê mezin behs berî çend rojî we behsa wê kir. Rast, rast. Kurd dibêjin bext mirovan radike ser text. Bext bextê mirov hebe, bêbextiya neke, derewa neke û demîrî wî hebe, wê bibe şah, wê bibe payte şahinşah, wê bibe melek, bibe mîr, wê ser text rûnê yani. Belê. Tu her hebî ji xwe nema gerek ez pirsek din bikim ji ber ku baş şîrove kir. Kak Mistefa got, Kurd dibêjin bext ne tê çandin ne tê çirandin. Oo gelekî giran. Fermok. Bext ne tê çandin ne tê çirandin. Fermo. Wellahî mamoste eynen nêzik e yanî bext weke em dibên şans e yanî heger şansê me re hebe hemû tişt li pêşiya me ran rast dibe û bi rê dikeve. Eger bext hebe yanî bext şans e. Yanî nêzikî vê nêzikî vê yekê dibê xezal çiqasa dirive ji rizqê xwe bîtir nabînê. Xezal çiqasa beze ilim rizqê xwe dixwe. Fe va jî bext Ev ne nêzîkî wê ye. Ji ber ku di vir de bext ne şens e. Bext damîr e di vir de. Di vir de damîr e. Na demîr bext nihanî wek şair dibêjin, wek sazbend dibêjin, dibê ji bo çi em bextreş in yanî na yanî wextê ku dibê em bextreş in nabêje demîrê min reş e. Wextê ku dibê em bextreş in yanî dibê şansê min tune ne, şansê min xerab e. Di hevokê de di hevokê de me re nas dike bê ev gotina bext şens e, şens e yan demîr e. Şens e yan demîr. Tî dibê bextê me reş e. Şensê me reş e. Ev yek. Yek jêr dibêje yek tişt ye dibê bextî dibê tu bêbextiyan dike. Ma dibê tu bêşensiya dike. Yani tu bê demîrê te tune. Di vir de bext e. 100% li gorî veya ez te dipirsim. Divê Kurd bêjin bext ne tê çandin ne tê çirandin. E te gotiba ev mesela çirandinê tê ti neba me nê bigota şens. Min ê gotiba şens. Ê demir jî naçire. Aha ez vêya dibêjim ji ber vê hawî. Yani em bêjin nimûne nimûne. Mistefa Kut Mirovekî xwedî bext e. Bext ne çandî golcên wî çê bi na, çê bûyê bextî wî pê re yî. Ji ber ku dayik, bavê wî, koka wî wilo yî. Û tu wilo yî ji ber ku gotinek do te got gelkî ket serê min. Li Mistefa Kod nehatî çandin bextî wî, damîrî wî. Nayê çirandin jî. Nayê çirandin çilo bextê xwe navêje. Ji ber vî hawî xwedî bext e. Belê wê. Wilo ye. Yan werê. Belê. Gotina bext ji bo hevala bext di di wateyê wê hene. Yek şans e û yek damîr e. Belê. Şans bi wateyek dijî kurdî de ye. Qird bê qirdê min şemsê min. Qirdê me reş. Hûn ev jî heye. Ja di vir de divê wate divê pendê de çirandin wek te ji xwe re cawekî bikire û te bifesilîn di vir de mana tefsîl e. Çirandin yan tefsîl di vir de. Gava tu qumaşkî biçirîne yan tu difesilîne. Xeyatin em xeyatin me wilo digot berê. Erê rast e lê êm ez ne wilo dibînim. Gava gitibê nayê çirandin dêmek nabe du perçe. Demîra demîrê xwe tu nika ser kêfa xwe fesilîne. Demîr demîr e. Na kes nikar wî biçirîne di vir de. Nayê çirandin, nayê çirandin. Hey êk bixwaz biçirîne vî bextî, bikirre vî bextî çênabe. Ez karim bêjim. Pêta dil, fermo. Demîrî meran Xwedê de daye meran e. Demîrî meran ku merî ku bîna te gotî merî ku bû demîrê meran hevê ne tê çandin û ne tê çirandin. Yanî tu carî tu xayînetî bi hevalî xwe re nakî demîrî xwe navêjî. Fermo. Ê ez ê ji cem pêta dil dest pê bikim. Kurd dibêjin bextê derewînan nîne. Be. Bextê derew bextê derewînan tune demîrê xwe çe dike konê hezar derewî îstî tek. Wilo yî. Wilo yî yan werê yî? Werê werê ne yanî em dibê wergayê. Wergayê e. Ez ê herim cem kak Hozan Robarî. Fermo. Kurd dibêjin bila yan bera bi zimarê te di nav di kevana diyan mîxê te di dîwarê te de be. Yeka din jî nêzîkî wê heye. He, yeka din jî nêzîkî wê heye. Ê nêzîkî wê dibê bila rûnê me di hîzê me de be. Bijî. Rast. Yanê gotina me kir bila li ci bimîne bela nekin. Ew bilanî sir be di orta me de. Hev gota xwe ye. Fermo. Ez zarim cem kak Mistefa. Kerem ke mamoste. Bila bizbarê me di dîwarê me de be ya bira mîxê me di dîwarê me de be. Mîxê me di dîwarê me de be. Belê, fermo. Ez kê bes li ser meselê hîz ez kê hinekî şirove bikim. Ji ber ku min ê hîz bîtir ez kanim û min bîstiye ji ê mîx bîtir yanî. Gava ku dibêjin biranî hîzê me di rûnê me de be, Rûnê me di hîzê me de be. Rûnê me hîzê me dabe. E. A. Ne ji bo sirrek bimînê. Ew wextê ku dê rûnê me di hîzê me de bira bimînê, ew ya di wir danî alvêrek tê kirin, alvêrek. Belê. Bi taybetî jî, bi taybetî jî wek xwestekê qîzan. Yanî yekî qîz yekî bixwaze û û qeder nabe, dibê nebû nebû rûnê me rûnê me di hîza me de ye. Yanî rûn tiştekî pirî qedr û qîmeta xwe ye. Wê ilim rokê kesek bixwaze û hîz jî hîvazê ser dike nîlê ku rûn xera bibe. Yanî bê mane heger çiqas de bimîne wê ilim seref bibe ye û û tiştek jî nabe. Divê bira bimînê rinê me hêza me de yanî tenê cem te neçî wê li cekî din here ya. Kerem ke. Kak Babro. Xwedê wek birayê Mistefa got eyn û lê xwe tebîra wê ne gelekî xweş e mîxê me di dîwarê me de be yanî ser zewacê tê gotin bera bûka me ji malbata me bi merivê me bi ne dûr bi ne ji miletekî di be. Belê. Ew û bera rûnê me bi hîzê me bi jî ve bi ew jî wilo yê. Mixabin di kevin de çilo dikirin eynê wek kak Mistefa ser keça digotin gog yek keç apa wî yan qîza apî wî xweşik ba ev gotin e digot gine xweşik ba digot nara ma wek xwa min e bi vî rengî dihat gotin. Kak Hozan Robarî, Kurd dibêjin beq di avê de serxweş dibe. Yanê her mirovek di mecalê îxtisasê xwe de jîr e. Erê yanê wata wê her mirovek di. Warê wî pesporî de, ixtisasê xwe de jîr e. Heve wata xwe ye. Fermo. Kak pêta dil beq di avê de serxweş dibe. Çima? Beq, beq di avê serxweş dibe leanno beq di avê de ajnî dike, rehetî xwe dibîne, serxweş dibe. Yanî her tiştek di cî xwe de. Meselen ez niha her me nêv avê ez nikanim nêv avê bikim. Ew ya beq avê de ajnî dike, av ji beqê re dibe. Beq di avê de ku dibîne serxweş dibe. Fermo. Serxweş dike kêf kêfa wî. Ne serxweş dibe. Ne yani kêf kêfa wî. E e serxweş dibe ma ê serxweş dibe kêf kêfa wî ye. E e kêf kêfa wî wek te wek kak Hozan got ji xwe wilo yanî kêf kêfa wî. A lê hatî vî rengî. Ji bo wilo serxweş ser serî xweş dibe. Vî reng. Îja ez cem te dest pê bikim. Kurd dibêjin beqa deng li mara kirin kevjalan xwe li ba kirin. Erê ku min re dîsa kerr bike. Beqa deng li mara kirin beqa deng li mara kirin kevjalan xwe li ba kirin. Merî bi yekî re dibêje mesela şorekê bi yekî re dike mesela dibê filan kes ew ya tew nabî sî î din cewabê didê te ew ê di xwe li ba dike. Mehra haj tune ne bes yekî din cewabê didê te. Fermo. A tu dibê yekî din bersivê dide. Tu wilo dibêje? Erê mesela ez bi yekî re dibêjim ê din hacê tune ne sewtê min nabîsî î din bersivê didê min. Hmm, ez ne bi vê şîrovekirinê re me. Wanî cem min. A şîrovekirina te ser çava. Ez ê herim cem kak Mistefa Kût û ez binerim gokî şîrovekirinê tije bike. Fermo ke. Kerem ke dubare bike. Beqa deng li mara kirin, kevjalan xwe li ba kirin. Yanî ew kêvcal ew kesê hane ku nê naskirî dixwazin ew ji xwe nas bikin û herin wek dibên li wacihê bixewinin û diyar bibin. Ez ê wilo şîrove bikim bi kurtayî, ez ê yekê wek wê bînim ji bo ku bi dawî bibe. Dibê daweta diduya ye, daweta didwa ye, agir ketî hema ye. Te dî dawet a didayê ê hemû ê tên xwe li dîlan dikin û kêf dikin û kêfxweşiya xwe dikin. Ev ya beq û û mar in. Îşê kevjala ne jê ye. Beqa deng li mara kir, kevjala xwe li ba kir. Em bêjin wek di do tiştek di navbena wan de hebe yekî din îşî wî ne jê ye, encam nagê wî, berhem nagê wî, ew jî xwe dixe çîrokê û tiştek nagê yê. Yanî çî wî di nav tişta de heye. Bi vî rengî. Ew jî xwe li erdê dixe. Ew jî xwe dihejîne. Bi vî hawî. Yanî me got, me got kêvcal dixwaze xwe bibîne, kêvcalê çû xwe dixwaze xwe wajeyekê û xwe bibîne yanî. Yanî îşî wî ne jê yanî tiştek nake wî. A di nav du kesê din de ye. Ew mirovê din îşî wî jê ye. Ez herim cem kak Bavro. Kurd dibêjin Bizin ketiye ber gurandina xwe, qesab jî ketiye ber goştê bizina xwe. Ev wata wê herêk li xwe digirî. Bizin li hala xwe difikire, di mirina xwe, di serjêkirina xwe difikire û qesab di goştê xwe difikire û di fêda xwe û di qezinca xwe difikire. Herêk xwe difikire. Demek her yek girî wî tê li miriyê wî, wek kurd dibêjin. Belê. Ne gerek em tu şîrovekirina din bitênê. Ez dirim cem kak Hozan Robarî. Kurd dibêjin bila jina qenc be, bila di nav bêlûk leşger be. Pir xweş e. Bêlûk tu nas dikî ya ez bêjim? Bêlûk yanî şeklê wê ne baş be yanî? Ha bêlûk komek ji leşkera ye. Ketîbe ye. Ketîbak ji leşkera ye. Erê. Yanî keça ji baweriya xwe bi nefsê wê heyî o zîrek o bextê xwe pak bila di nav komek leşker keve xem nîne. Divê bila jina qenc be, bila di nav bêlûk leşker be. Jin qenc be, baş be, ji xwe bawer be, bila di nav ketîba komek ji leşkera be. Çi tiştek pê nayê ji ber ku ji xwe bawer e. Hew. Dêmek jina qenc. Ne gerek e birayê wê, bavê wê, zilamê wê, niza kurê wê, ne gerek hema wilo li dû wê bi ka çawa çilo dike. Çê te ne jê qenc qenc. Li gorî xwasî xwe yê. Wextê ku nate dibêjî qenc. Qenc tarîfa wê çi ye? Ciwan e lê fêdê lê fêdê bi hêz e. Baş e. Pêta dil mirovekî qenc e, mirovekî baş e. Jinek baş gelek pesin tê de hene, ne yek tenê, gelek pesin. Baş e, bi namûs e, bi rûmet e, ev jina qenc e. Mamosta Elî, bi jina çê bi sed mêrî ye. Ev wilo ye, rast e. Divê bera bûka me gêj be ne ziman dirêj be. Bila nezan Gêj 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 be. ha gêj min got belkî tu dibê gênc be gêj a be rast e a gotina te cî xwe de rast e. Bira gêj be bira gêj be bira ne ziman dirêj be. Gotinê te sedî ra sed e cî xwe de ye waye. Okey. Baş. A ziman dirêjî ne baş e gêjî jî merî kane vê re bide û bistînê. Ez herim cem kak Hozan. Kurd dibêjin bila zigê mirov birçî be û rûmeta mirov li cî be. Belê. Wata wê mirov birçî be yanî bilanî rewşa wî xirab be lê bes bila xwediyê kerametê xwe be yanî xwedî rûmet be yanî. Ev bi kurtî wata wê ye. Belê. Bera birçî be lê rûmeta wî li cihê xwe be û xwedî yanî nirxa wî giran be û ne ne erzan be. Belê. Kak Kak Pêta Dil. Kurd dibêjin, Bila kes nebêje min dinya çembil kiriye, bavê tevan miriye. Bira kes nebe dinya a min e we bi dinê şa bibim. Her însanek bavê bavê kiya mir. Ka bavê me ka kalkê me her însanek yanî mirin heye. Dinya ku mirin tê de ku mirin tê de bira kes pê pê kêfxweş nebe. Rast. Divê bira ku ji ji bira cihê bibe, cîran ji birê çêtir e. Wilo ye. Yan werê ye, wergî wanî ye. Werga ye. Kes namîne, rast e. Çi re werga ye? Lano ez te re ew ew bikim weta wê bêjim. Lano bira hesedarê tê. Cîran îşî xwe ji te nayînê. Ser hese jî ku par par vebû kê ser xîlaf çêbibin ku ne yanî nê qavî hev dabin kê xîlaf çêbibe. Ku merî veqetiya kê ele xîlaf çêbibe bes cîran îşî xwe ji me re nayînê tu hese xwe bi te re tune. Te wilo şîrove kir? Bira ne hesedar. Ez ê aha çiyayê bilind xweş gotî. Ez herim cem kak Hozan. Ê ez herim cem kak Mistefa Kût. Dîsa kurd dibêjin bira ku ji bira cihê bibe cîran ji birê çêtir e. Çima wilo hatî gotin? Gotineke kurdî nêzîke vê dibê erebo çêw bav û dêw. Çêtir ji bav û dê. Bav û birayo. Erebî çê erebî çê ji bav û dê hane carê bav û dê me re jî baş nînin. Xerab in. Erê li pirtûkekî de erebo bi fêdoyê fêdeyo çêtir ji bav û birayo. Wilo hatî gotin. Di rengekî di rewşekî de eh wilo hatî gotin. Kak Bavro fermok. Ev min got ne cihê xwe de ye. Bira ku ji bira cihê bû ne mana wê na bû dijminê birayê xwe. Cîran çiqas jî baş be ne wek birayê. Bira dawî bibe a dawî wê pişta birayê xwe bigire. De ji birayê xwe bernade. Bes cîran wê de jê ber de ku dijminayî çêbû. Ez ne pê re min. Saet xweş. Rast. Rast. Ez dixwazim ez bêjim ev ya cîkî de hatî gotin, di rewşekê de hatî gotin. Kurd dibêjin dibê cîranê nêzîk pêştir e ji birayê dûr. Çima pêştir ha bala xwe dayê. Pêştir yan çêtir, çêtir ji birayê dûr. Ji ber got tu nexweş bikeve xwedênek, cîranê te yê nêzîk, hemxakê te yê nêzîk wê zû bi ser te diwerin. Berî birayê te hîn negihê ji te birayê te wê cîranê te werin. Di veya dixuyayî wata wê çi ye? Dibê bira ku ji bira cihê bibe kak pêta dil xweşik wilo şîrove kir di vî hawî de ku gava ji hevdu cihê dibin hinkî dilmayî dimîne. Dilmayî dimîne. Ji bo wilo cîran jê pêştir kirin. Tevî ku kes ji bira pêştir nabe di dawiyê de, di dawiyê de timî xwîn dikelê û bira bi ser birayê xwe ditê. Û ez spasiya mêvanê xwe dikim li ser van şîrovekirina û li ser vê şevbuhêrkê û hûn her hebin.